خباتên partiyên siyasî ji bo hilbijartinê didomin. Remz û nîşaneyên partiyan li çaraliyê bajêr berbiçavin. Partiya Dad û Geşepêdanê AKP digel namzedên Amedê di cejnê de bernama pîrozbahiyê çêkirin. Her dozda namzed li avahiya AKP cejna gel pîroz kirin. Wezîrê Berê û namzedê Reza Yekê Mehdi Eker piştî pîrozbahiyê axaftinê kir û got partiya wan ji bo huzur û aramiyê hewil dide. İnşallah biz AK Parti olarak Doz û rêbaz û qaîdeyên partiya me AK Partiyê li Herêmê ji bo aştiyê ne, ji bo biratî û dostaniyê ne, ji bo refah û geşepêdana birayên me yên Kurd, Ereb û her kesî hewil dide ne. Medenî ji navçe Bismilê hatiye û dibêje feyda AK Partiyê pir gihîştiye milletê feqîr. AK Parti'ye em nerin yani ji milletê feqîre pir yardıma dokunmuşlar. Ji hinek insan ji ber zulmê rabû. Ve zulmê qadandin, îşarayê biqede. Em pir kêfa me. Ji aliyê din ve HDP jî li gund û navçeyan xebatê xwe didomîne. Namzedê HDP ê Amedê Selçuk Mizraklı li gundê Liceyê geriya û ji gundiyan daxwaza piştevaniyê kir. Heyeta HDP li gelek gundan bi kêfxweşiyek hatin pêşwazî kirin. Seroka HDP Licê Salîme Zengîl dibêje operasyonên leşkerî li pêşiya xebatê wan astengiyan derdixin. Buharê operasyon çêdibin hênî rê tên girtin. Em dema ku em li vê bernamekeya me de dikin li gundan bigerin. Ji bi karê xwe bikarbînin, karê hilbijartinê ê dibên operasyonê ya cene du roj cene sê roj. Ew berdewam dike ji ber wî em ji karê xwe dimînin, karê me paş ve dimîne. Namzedê HDP Selçuk Mizraklı jî dibêje ku ronahiya çavê gel rêya wan ronî dike. Kürdistan'daki en yoğun Gelê Licê li Kurdistanê rastî gelek zext û zordariyan hatiye. Lê tevî vê zilmê sekne herî berxwedar ya wan e û li ziman, nasname û hebûna xwe xwedî derketine. Roniyet çavê wan jî ve rêya me ronî bike. Gundiyên Licê ji bo hilbijartinê hizrên xwe wiha dibêjin. İnşallah baş hara em wisa umut dikin û xelkê me hêne jê divê hêjan û divê evka vê rê da ye. Raya xwe bidikî? Silahê xwe dim silahê dimkî je dim xwe je dimkî. Raya xwe dime wî je dimekî. Evka me xîra me hebe min nadim başqa me bidin wî raya xwe jem raya xwe dinekî. Din gere HDP gere barajê veke. Barajê veneke ji me re qene dibe û neherî gere baraja xwe pir vekin. Yekê ku şerefa wî hebe, hinkî îjdanî hebe bêje ez Müslümanim bêje ez Kurdin, gere destê xwe bide ser li virê were sandiqe. Hay bagorte Kurdistan el Kurd ku navalû mesela. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.